Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Îro 23 Martê Adarê ye. Dîsa hûn dibînin befir tê bin vê berfê de ez ê çend mesela dîsa we re bêjim înşallah. Dibêje jinkeke nebaş hebîye. Haşa dibêjin jinkeke fahîşe pîs bîye. Rojekî tê devê bîrekî dikeve bîrê de avê dixwe. Piştê dema derdikeve lê dirine serê bîrê kûçikek sekiniye, sayek, kelbek sekiniye, zimanê xwe dexistiye hilse hilsawiye û nefesê hilde dide û heywan wisa tî bîye, tîbûna wî sebra heywanê tune. Ew jinka nebaş dikeve dîsa bîrê, sola xwe tijî av dike, derdikeve, avê dide wê heywanê. Ew heywan avê dixwe têr dibe. Pêxember aleyhîsselatu wesselam emir dike dibêje bi vê fi'lê çira ewî merhemet wê heywanê rakir, Xwedayê Teala jî merhemet lê kir, ew jinka efû kir. Dije jinkeke zaf baş jî hebîye, jinkeke salîhe bîye, zaf ehlê îbadet bîye. Pişîkek xistiye odê de derî ser de girtiye, pişîk birçîna tê de miriye. A ber vê ya Xweda Teala ezab lê kiriye û havîtiye cehenemê. Gelê Mislimanan, gere însan merhemetlî be, însan gere şefqetlî be. Yanî heywana re be, însana re be, zara re be, Misliman ehlê rehmetê ye, ehlê şefqetê ye, ehlê başbûnê ye. Xweda Teala exlaqê xweş, exlaqê temîz, exlaqê pêxember nesîbê me hemiya bike. Ez we hemiya emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu.